Li mezintirîn girtîgeh li Bakur û Rojhilatê Sûriyê girtiyên DAIŞ bi behaneya daxwaza rêxistina mafê mirova ya xîtî û esyan çêkirin. Beşek jê li şeva derbasbûyî bi temamî ji kontrolê derketibû. Girtiyên DAIŞ'ê ku hejmara wan li vê zindanê nêzîkî 5000 dibin. Dest danîne ser qatê binî yê zindanê, dîwarên odeyan bi ser hev ve vekirin û derî şikandin. Kamîre menî muraqebê giştî şikenandin, dûr derî jî şikenandin, deriyê mehcea giştî şikenandin, ew deryana derbasî hundirê mehcea kirin. Dema derbasî hundirê mehcea kirin, dîwarê ê mehcea gişt bi ser hevdû şikenandin ji bo gişî bikin qatek, giş bikên hevdû. Ana ew hepsaya dibin denêtîma a çeta de yî. Em nikarin derbasî wê taqê bibin ji ber gelek dîwar hatin şikenandin em nizanin bê çi di hundir di çê dibe di vê deqê de. Hêzên dije-tîror yên HSD rasterast destwerdan kirin û di daxuyaniyeke berovajî rêveberiya zindanê HSD tekez kir ku tu girtî nereviyane. Deriyê zindanê jî bi hêzên HSD hatiye dorpêçkirin û li esmana jî balafirên hevpeymana bi berdewamî çavdêriyê dikin. Bi tenê di çarçoveya mehekê de ev siyemîn yaxîbûn û esyan e ku girtiyên DAIŞ'ê li zindanên rêveberatiyê dikin. Beriya operasyona Tirkiyê li ser Serê Kaniyê û Girê Spî 4500 kes parastina zindanên Hesekê dikirin, lê niha bi tenê nêzî 2000 wî karî dikin. Hîn jî 11,500 girtiyên DAIŞ'ê di zindanên Rêveberiya Xweser de hene. Ne çekdarên DAIŞ'ê ji mana xwe di zindanên Rêveberiya Xweser de razî ne, ne jî Rêveberiya Xweser ji mana çekdarên DAIŞ'ê di zindanê xwe de dilxweş e. Lê biryar ne destê her du aliya de ye û ji bo girtina doseya çekdarên DAIŞ'ê bi yekcarî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêwîstî bi biryareke navdewletî heye û bi gavên cidî. Rengîn Şero, Rûdaw, Hesekê.